Li ser van daxuyaniyan temaşevanên birêz me mêvandariya birêz Fuad Elî ku endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye kiriye. Birêz Fuad dema te baş be, spas ji bo amadebûna te. Ji daxuyaniya Mewlûd Çewîş Oxlo em ê dest bi axaftina xwe û mijara xwe bikin. Dibêje ku bi bê opozisyona Sûriyê ew tu civînan li gel rejîma Esed yan jî peywendiyan asayî nakin. Vê daxuyaniyê hûn çawa şirove dikin? Silav û rêz ji te û temaşevanê hêja be. Wek hat xuyakirin berî demeke nêzîk berî du riya wan rûniştin çêbûye di navbêna nûnerê Îtîlafê û nûnerê Wîzareta Derveyî Tirkî. Xuya ye ev gotin hatî gotin. Rast e Çavuşoglu danûstendinê dike wek dewleta Tirkî bi rejîma Sûriyê re dike ne wek mumethilê rikberiya Sûrî. Fe bêyî wan nake. Bi tekîd bê guman wexta ge bigihê qonaxekê ge rejîma Sûrî bi rikberiyê rûnê ew ê ji rikberiyê re bêjin. Lê anha dan û stendina Tirkî wek dewlet bi rejîmê re ji bo tiştê di nabêna wan de hene. Bê guman gelek tiştê giring hene û mezin hene. Wekû çi ne ew tiştên ku navbera her du welatan de çi ne birêz Fuad? Belê, yanî îro em bêjin nebêjin Tirkî li ser derbasî Sûrî bûye, li ser topraxa zêdeyî 10,000 kîlometr leşkerê Tirkî mewcûd in. Di wê herêmê de dora çar melyon û nîv kesê Sûrî hene, sê melyon û nîv kesê Sûrî li hundirê Tirkî ne, yanî dora heşt melyona îro girêdayî bi bi vê danûstendina gi Tirkî û Sûrî bigihên hevdu. Ino ew ê mesîrê wan çi be, gi sibê leşkerê Tirkî xwe bi şûn dibidin, ew ê rewşa wan çi be, ya din A mesela pkk yê li cem Tirkî ve ya gelekî giring e û xistî bala xwe in û hûn dizanin berî mehekê dixwest bi rengekî leşkerî derbas be lê ne Rûsya qebûl kir ne Îranê qebûl kir ne Emerîka qebûl kir. Fe ew dixwaze wek dewleta Sûrî wê Qerar wê biryara berê ew rêkeftina berê gihaştine hevdu di 98 de wê ya bi kar bîne û û topraxa wê mestir bike. Ek berê 5 kîlometr bû Tirkî dixwaze bike 30 kîlometr gi derfetê bidê yê derbas be. Ew ji vê ya gelekî dixwaze û razî be ji bo ge karibe vêya têxe nav destê xwe bi rengekî bive qanûnî û Tirkî derbasî erdê Sûrî bibe. Ana bala xwe didênê Îran û Rûsya dibê ê me em bi rengekî qanûnî li gor daxwaza hikûmeta Sûrî, dewleta Sûrî em ket em hatine Sûrî. Bes ê neqanûnî Tirkiye û Amerîkayê. Fe Tirkî dixwaze wê derbasbûnê bibe rengekî qanûnî, wê çaxê Amerîka jî dikeve rewşeke û wek ihracekê û madem em îtîfaq bûne ê te çi yê yanî û tu ne qanûnî yê. Fe Tirkî dixwaze vêya ji rejîmê bistîn lê rejîm vêya nadê yê bê qelen. Rejîm jî dixwaze leşkerê Tirkî bê kişandin û ev topraxa di bin destê Tirkî de van fesaila derx û teslîmî wê bike û rê vebin û riya aborî jî vebe û elaqatê tebîî Sûrî dixwaze ji Tirkî. Baş e, eger derfet çêbû yan jî dem em ê hinekî li ser şert û mercên her du aliyan rawestin. Lê di vir de pirsek min heye, Omer Çelîk berdevkê AKP, berdevkê Partiya Desthilatdar dibêje ku ji derencamên civînên berê yên ku bi berpirsên rejîmê re hatine encamdan razî ne. Yanî ew encam erênî bûn. Baş e, kîjan alî tenazul ji alî dî re çêkir? Wek em zanin her du alî şert û mercên xwe yên zehmet hebûn. Yanî anha hûn dizanin ê mewqifê rejîmê xurtir e ji mewqifê Tirkî. Ji ber rejîm divê madem ku tu danûstendinê mir dike dewlet bi dewlet tu li herêma min çi dike. Ji ber vê yekê jî Tirkiye ev tenazul kir û da û gotin ser berdevkê mesûlên wan ino em ê ji xaka Sûrî bên kişandin. Fe mewqifê Sûrî xurtir e. A Tirkî armaca wê jê çi ye? Armaca wê hundirê wê ye. Dixwaze vê kaxeta a rikberiya Tirkî istixdam dike ku Tirkî AKP xwe şaş kiriye û ketî xaka Sûrî û bê sebeb û tu problem di nabêna me û rejîma Sûrî tune ne, xwe kiriye wek xwediyê rikberiya Sûrî, ev nerîn şaş e. Erdogan zane eno şeşmehek mayî ji hilbijartinê re. Dixwaze vê kaxetê ji destê rikberiyê derxe. Fe wexta berde ew ê hinek tenazulata Tirkî bike, muqabil dikaribe şaria xwe a Tirkî ber bi xwe bîne û na ez vay dan û stendinê bi rejîmê re dikim, lê rejîm xwe nade ber gelek tişta, bi taybet mesela PKK. Yanî li cem Tirkî wexta vê kaxeta PKK Tirkî pêk bîne ew ê karibe şaria xwe qaneh bike. Eger em bêjin birêz Fuad, ew şert û mercên rejîmê li ser Tirkiyê ku divê ji wan herêman vekişe. Kîjan alî wê were wan herêman dagire? Yanî careke din wê vegerin ji rejîmê re yan aliyekî siyem wê were? Di baweriya min de yanî tu aliyê sêyemî namîne eger Tirkî vegere û rikberiyê li wê de wilo bihêle ew ê şerekî mezin çêbibe. Tu danûstendin ew ê çênebe û tê xuyakirin ji ber ev kesanê gihatine ji Der'a û ji Humus û ji Şamê bi vê hesaniyê xwe teslîmê rejîmê nekin. Ew ê şer bikin. Tirkî naxwaze her wê ya. Tirkî îro dixwaze inu a tiştê gi Sûrî dixwaze û deriyê iqtîsadî vebe û riya Enfor vebe û riya Helebê û Laziqiyê vebe û riya Entab û Helebê vebe warê aborî Tirkî kari vêya ji Sûrî re bike. Lê vekişandin ew ê zû be ille piştî bigihên qonaxek din gi hinekî danûstendin çêbibe di çareserkirina warê Sûrî de. Ji vî hawî jî tim Tirkî dibêje dibê divê çareserî çêbibe li gor qerara dewlî. Yanî bîmana tu bala xwe dê yanî Tirkî nikare çareseriyekê bibîne û xwe vekişînî jî van kesana bihêle 4,5 milyon di bin şerê rejîmê û Rûsya bi wan re ew ê jî derbas bin Tirkî we bi talî çareseriyek berdewamî ew ê tune be lê dixwaze Sûrî jî dixwaze we rewşa wê iqtisadî gelekî miriyê dixwaze baş bibe dixwaze bigihên wek hidinakê lê muqabilî wê hidinê piyê bê vekirin di Rojhilata Ferêd de û di Menbicê û Til Rif'et de derfetê bide teyaranê Tirkî û derbasbûna Tirkî. Heya kîja derecê ew ê her yek hinekî tenazulata bike. Heya kîja derecê wê karibin li hevdû bikin ev dimîne ser guftûgoyê. Ji Tirkiyê re di baweriya min de kaxeta hundir di van danûstendina de kesb dike û geleka ji xelkê Sûrî jî vedigerîne, ê piçek şaşiyê dike û an vedigerîne. Rejîm jî bi hacetê Tirkiyê lê peymana 98 di nabêna wan ji bo derbasbûna xakê Sûrî ew ê zû bi zû vêya neke illa qelenê wê herêm giş vegere û vegera herêmê pir zehmet e gi Tirkî karibe vê xelkê gişî bê yala lîstik bi dawî hat û her kê ji xwe re herin wa. Birêz Fuad, pirsek min di vê derbarê de hebû. Beriya çend rojan me dît ku li bajarê Efrînê, li Mar'ê, li Ezazê, li Cerablus, Bab, Idlibê her bajar û bajarokek ku di bin destê Tirkiyeyê de bi dehê hezaran xelk daketin kolanan û gotin na. Yanî ev lihevhatin red kirin. Helwêsta îro em karin bêjin du beş wekû opozisyon wekû îtîlaf siyasî heye û kesên li ser erdê wekû xelk kesên ziyan dîtî kesên şoreşger xwe dibînin. Helwêsta van her du aliyan ji pêşhateyên ku çêdibin. Îro behsa civînekê di navbera Beşar el Esed û Erdogan de tê kirin. Beriya demekê li Laziqiyê Beşar el Esed li gel Mewlûd Çewîşoglû rûniştibû. Yanî helwêsta van her du aliyan wê bê çi? Belê ev her du alî name dan yanî ana îtîlaf tu daxuyanî dernexistin lê çûn wîzareta derve dîtin. Lê îtîlaf nikare bi tirkar re bajo dê tîcahê ge ew rejîmê li hevdû bikin yanî ew ê miletê xwe re bi taliyê yanî. Lê ez bêjim tu selam ew ê çê nebe. Ev kesana jî rîsale ji tirkar şandin û heger tu bazara dike ser hesabê me em van bazara qebûl nakin. Ev name ye. Lê wekî din heqê kesî tune yê li Tirkî eleqatê xwe bi Sûriyê re vegerîne ya tune venegerîne ev şoreşa Sûrî mafê wê yê gi berxwedana xwe bike û mafê wê yê gi ji Tirkiyê re bê na lê ji mafê Tirkiyê jî gi dan û stendinê bike û ne bi xwe neke muhamî di ber şoreşê de wela ez ê eleqata vegerînim divê tu çareser bike pirsgirêka Sûrî. Yanî divê meriv vêya ji hevdû derxe. Yanî eleqa şoreşê bi rejîmê re nayê girêdan bi eleqa Tirkî bi rejîmê re. Lê çi heye zehmetbûna îro Tirkî di hundirê wê mentiqê de ye bi leşkerê xwe û îtîlaf jî di hundirê Tirkî de ye. Di vê dera de rewşa îtîlafê û rewşa kesê hundir hinkî lawaz dibe bi vê danûstendinê û nerazî ne ji vê danûstendinê û ditirsin ku leşkerê Tirkî xwe bi şûn de bide û û wan fesaila wî miletî bihêle ji êrîşa Rûsa û Îraniya û rejîmê re. Ji vî hawî van prostisto dike ev tiştana. Bi kurtî ji kerema xwe mamoste Fuad dawîn pirsyar bêguman. Piştî civîna ku tê behskirin Beşar el Esed û Recep Tayyip Erdogan em ê yan jî rewşa Sûriyê bi giştî opozîsyon, Rojavayê Kurdistanê, Kurd wê derbasî çi qonaxekê bibin? Çawa bandorê li ser van her sê aliyan bike? Heta îro yanî heger gihaşt Mesela peymana a Adanayê têxin kar û topraxa wê mestir bikin ji 5 kîlometra yanî bikin 10 kîlometra ew ê rewşa Kurda ew bilehra ew ê di wê dera de xerab be ji ber gi Tirkî ew ê derbasbûn belkî weke berê û derbas be wek Efrînê, wek Serê Kaniyê belkî çênebe. Lê ew ê bixwaze derbas be û şerê pkk bi xurtî di wê herêmê de bike. Bi mana ew mentîqa me eva gi îro hinekî wek dibê rewayê hinekî emin heye ew ê tevliheviyek mezin tê çêbibe û û ew ê nexweş bive bêtir xelkê dîsa penaber bivin û bi çola kevin. Fe rewş ji me re ew ê xerab be wexta gi Tirkî û rejîm gihaştin ev û ji me re jî xerab be û şoreşa Sûrî jî re ew ê têkev warekî tengayê. Gelek spas ji bo birêz Fuad Elî ku endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye gelek spas li ser beşdarbûna te.